Dema xweş be bînerên hêja îro 22 tîrmeh 2022 ji rojan roja ênî bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserî cîhanê rû dane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê bînerên hêja em ji Iraqê dest pê bikin li nava Iraqê bertekên li dijî komkuja dewleta Tirkiye ya li Zaxoyê pêk anî berfireh dibe. Li paytexta Iraq Bexdayê xwepêşandanên girseyî pêk hatin. Di demeke ku Iraq cenazeyên xwe oxir dike de daxwaza qewitandina leşkerên dewleta Tirkiyê yên li nava xaka Iraqê jî ji her demê zêdetir êdî tênin ziman. Netewên Yekbû jî eşkere bi tundî êrişa dewleta Tirkiyê şermezar kir û her wiha daxwaza lêkolîneke li ser bûyerê kir. Bira Xwedê gelek kuştiyê hey. Li nava Iraqê ji her demê zêdetir hêrsa li dijî rejîma faşîst a dewleta Tirk heye. Kuştina neh geştyarên Iraqê ya li Zaxo li nava welat bû sedema bertekên tund. Di demekî de ku li welat cenazeyên qurbaniyan tê oxirkirin de li paytext Bexda û bajarên din yên Iraqê xwepêşandan pêk tên. Xwepêşandêr li ber balyozxaneya dewleta Tirk kom bûn. Tevî astengiya hêzên ewlekariyê jî xwepêşandêran bê navber durişmên li dijî dewleta Tirk gotin. Di nava du rojên derbasbûyî de welatiyên Iraqê li ber balyozxaneya Tirkiyeyê di nava çalakiyan de ne. Di dema ku 23 kesên birîndarbûyî li nexweşxaneyê tên dermankirin de, Iraqî daxwaza qewitandina baregehên dewleta Tirk yên li nava welat dikin. Konseya Hevkariya Kendavê li dijî komkujiya dewleta Tirk ya li navçeya Zaxo ya Duhokê şermezar kir. Sekreterê Giştî yê Konseyê daxuyaniyeke nivîskî weşand û sersaxî ji malbatên qurbaniyan re xwest. Doh jî di qada navnetewî de daxuyaniyên şermezarkirina êrişê hatin dayîn. Êrişa dewleta Tirk a kujer di qada navdewletî de rastî bertekên tund hat. Ji welatên Rojhilata Navîn bertekên destpêkê derketin. Îran, Misir û Lîga Erebî bi daxuyaniyên cuda komkujiya dewleta Tirk pêk aniye şermezar kirin. Tevî Neteweyên Yekbûyî ji nava welatên Ewropa û Amerîka jî heman helwest derketin. Neteweyên Yekbûyî derbarê bûyerê de xwest ku lêkolînek were destpêkirin. Di demekî ku Neteweyên Yekbûyî êriş şermezar kir de Berdevkê Wezareta Karên Derve ya Amerîkayê Ned Price bi daxuyaniyekê got, Qetilkirina sivîlan nayê qebûlkirin. Divê hemû dewlet li gorî qanûnên navnetewî pabendîbûna xwe ya parastina sivîlan pêk bînin. Wezareta Karên Derve ya Almanyayê jî li ser bûyerê daxuyaniyeke nivîskî weşand û got, Êrişên li dijî sivîlan bi ti awayî nayên pejirandin. Almanya rêz û girîngiyeke mezin dide serweriya Iraqê û hiqûqa navnetewî. Hikûmeta Berlînê xwest berpirsyar bêne eşkerekirin. Belê berteka welatiyên Iraqê hikûmeta welat jî xistiye nava tevgerê li paytext Bexda Serokwezîr Kazimî bi serokê fraksiyonên siyasî yên Iraqê re civiya di civînê de ji bo parastina serweriya Iraqê hate xwestin ku helwesteke nîştimanî hebe. Do bi şev li Bexdayê Serokwezîrê Iraqê Mustafa Kazimî bi Serokkomar Berhem Saleh, Serokê Parlamentoyê Mihemed Helbûsî, Serokê Partiya Dewa Nûrî Malikî, Wezîrê Derve yê Iraqê Fuad Hisên, Serokê Rêkxistina Bedir Hadî Amirî û hêzên ewlekariyê yên Iraqê re li ser êrişa dewleta Tirkiya dagirker a li Zaxoyê civiyan. Li gorî daxuyaniyê di civînê de rewşa êrişa dewleta Tirkiyeyê ya li parêzgeha Duhokê hatiye gotûbêjkirin. Her wiha Serokwezîrê Iraqê bi aliyên re helwest, pêşhatinên siyasî, meydanî û. Pêşhateyên ji bo parastina serweriya xaka Iraqê hatine standin jî gotûbêj kirine. Her wiha di civînê de behsa pêngavên dijî êrişan ên dîplomatîk, giliyê ku wê pêşkêşî Konseya Ewlekariya Neteweyên Yekbûyî û Neteweyên Yekbûyî were kirin jî hatiye kirin. Di dawiya daxuyaniyê de hate gotin, Ji bo parastina ewlekariya Iraqê, serwerî û rêgirtina li bûyerên bi vî awayî divê pêngavên pêwîst jî werin avêtin. Belê beriya demekê Serdozgeriya Federal ya Almanyayê Peter Frank ji bo du rojan serdana Tirkiyeyê kir. Di dema serdanê de ji bi rayedarên rejîma Tirkiyeyê re civiya ji ber ev mijar ji civaka Almanyayê hate veşartin, partiya muxalefetê xwest hikûmet serdanê eşkere bike. Hikûmeta Scholz jî got em agahiya li ser mijarê parve nakin. Çapemeniya Hewzê ya AKP'ê jî beriya niha ragihandibû ku navê 129 kesên Tirkiye ji Almanyayê dixwaze radestê serdozgerê Alman Frank hatiye kirin. Warum hat der Generalbundesanwalt übernommen? Es ist zunächst. Serdozgerê Giştî yê Federal ê Almanyayê Peter Frank di navbera 5 û 7 Tîrmeha 2022 yan de serdana Tirkiyê kiribû. Frank ku li ser vexwendina serdozgerê Dadgeha Bilind Bekîr Şahîn çûbû Tirkiyê bi rayedarên dewleta Tirk re ku di nav de Serokkomarê Tirk Recep Tayyip Erdogan, Serokê Dadgeha Cezayê Giran Mehmet Akarca û Wezîrê Dadê Bekir Bozdag jî hebû gelek hevdîtin pêk anî. Lê tevî ku bêtirî deh roj derbas bûne, hê jî di derbarê serdana Serdozgeriya Federal de ji aliyê Almanyayê ve Ti daxuyanî nehatiye dayîn. Parlamentera Partiya Çep ku yek ji partiyên muxalefetê yên Almanyayê ye Clara Bonger ev serdana ku naveroka wê ji raya giştî hatiye veşartin anî rojeva Parlamentoya Federal û pêşniyar pirseke Kurd da hikûmetê ku li ser vê mijarê daxuyaniyekê bide. Lê hikûmeta federal a di bin serokatiya Olaf Scholz de di bersiva xwe ya ji bo pêşniyar pirsa parlamentoyê dayî de naveroka serdana Serdozgeriya Federal a Tirkiyeyê eşkere nekir. Hikûmetê diyar kir ku ew ne mecbûr in naveroka hevdîtinên bi hevkarên navnetewî re eşkere bikin û diyar kir ku serdana Frank a Tirkiyeyê jî dikeve vê kategoriyê. Serdana Serdozgerê Giştî yê Federal ku hikûmeta Elman bi gotina raza dewletê ye eşkere nekir di rojên derbasbûyî de ji aliyê parazvanên mafê mirovan ên li Almanyayê ve bi tundî hate rexnekirin. Li aliyê din çapemeniya nêzî AKP-MHP'ê nivîsand ku Tirkiye lîsteyek ji 129 navên ku ji Almanyayê dixwaze daye Serdozgeriya Komarê ya Federal. Em bi Ukraynayê dewam bikin. Li Ukraynayê êdî şerê leşkerî yê rû bi rû hema dikarîn bêjin bi dawî bûye. Piştî Rûsya stratejiya xwe ya di şer de guhert êdî bi çekên giran çeperên artêşa Ukraynayê dike armanc. Îstixbarata Brîtanyayê ragihand ku êdî Rûsya sîstema parastina asmanî yên S-300 û S-400 ji bo êrişên bejahî bi kar tîne. Êdî li Ukrayna çekên giran tên bikaranîn. Rûsya êrişa bi riya leşkeran kêm kiriye û bi çekên giran li armancên hatine diyarkirin dixe. Sewqiyetên moşekên nû yên ji bo herêmê jî vê yekê nîşan dide. Îngiltereyê îdia kir ku Rûsyayê ji bo lêdana hedefên li bejayê pergala parastina hewayî ya S-300 û S-400 zêde kiriye. Wezareta Parastinê ya Îngilîstanê agahiya ku îstîxbarata leşkerî ya welat bi dest xistiye bi raya giştî re parve kir. Wezaretê diyar kir, Rûsyaya ku mûşekên wê yên bejayî kêm bûne, serî li pergalên parastina hewayî yên S-300 û S-400 dane. Hate ragihandin ku mûşekên S-300 û S-400 ji destpêka şer ve li herêmên nêzî sînorê Ukraynayê hatibûn bicihkirin. Li gorî îstîxbarata Îngilîstanê ev yek jî metirsiya jimara sivîlên werin kuştin zêde dike. Rêveberê Saziya Îstîxbarata Navendî ya Amerîkayê CIA William Burns di forma ewlekariya Aspen ya li bajarê Coloradoyê de pêk hat de li ser şerê li Ukraynayê axivî. Burns dibêje, Rastiya ku hêzên Rûsî hîn jî li Donbasê kom bûne, bi kêmanî heya niha nîşanek e ku Moskow ji têkçûnên xwe yên di destpêka şer de ders girtiye. Burns got, Artêşa Rûs niha ji têkiliyên nêzîk dûr disekine û îdîa kir ku Rûsyaya xwedî mûşekên dûr avêje û niha biriya van hewl dide hêzên Ukraynayê têk bibe. Wezîrê Derveyî Rûsyayê Sergey Lavrov yek ji îşaretên herî zelal da ku Moskow armancên xwe yên şer berfireh dike. Lavrov doh got. Mîsyonên leşkerî yên Rûsyayê li Ukrayna niha ji herêma Donbasê derbas bûye. Di vê navberê de piştgiriya leşkerî ya Amerîka bo Ukraynayê didome. Wezîrê Parastinê yê Amerîkayê Lloyd Austin û Serfermandarê Hêzên Hevbeş yê Amerîkayê General Mark Milley ragihandin ku ew ê jimara mûşekên HIMARS yên bo Ukraynayê werin şandin bigihînin şazdan. Li Srî Lankayê aborî û siyasî di aliyeke giştî de krîzeke mezin heye û ev yek jî dibe sedema ku rewşa li welat awarte bibe. Piştî serokê welat yê nû Danîş Gunawarda bo erkê serokwezîrê nû yê welat diyar kir, xwepêşandêr careke din daketin qadan. Hêzên ewlekariyê jî êrîşî xwepêşandêran kirin û pevçûn derketin. Li Sri Lanka hilweşandina desthilata dehê salan a malbata Rajapaksa jî nekarî rewşê aram bike. Ranil Wickremesinghe yê ku di dengdana parlamenê ya roja borî de ji aliyê parlamenteran ve weke serokê dewletê hat hilbijartin, serokwezîrê nû yê welêt diyar kir. Wickremesinghe wezîrê berê yê perwerde û karûbarên derve yê welêt Denêj Guanwardena ji bo posta serokwezîr destnîşan kir. Hevalê dibistanê yê serokdewlet Wickremesinghe Gunawardena yê 73 salî piştî merasîma sondxwarinê ya li meclisê bi fermî dest bi wezîfeya xwe kir. Li paytexta Sri Lanka Colomboyê ku di nava krîza aborî û siyasî de ye, hêzên ewlehiyê êrişî herêma ku hema bêje bûye navenda xwepêşandanên dijî hikûmetê yên li welêt kir. Hêzên ewlehiyê yên ku ji leşker û polîsan pêk tên, bi şev bi otobûs û kamyonan çûn qada ku xwepêşandêrên ku 104 roj kon lê vedane. Ev herêma nêzî Koşka Serokkomariyê ye weke navenda xwepêşandanan dihat dîtin. Hêzên ewlehiyê yên ku riyên diçin herêmê girtin, konên xwepêşandêran hilweşandin û pankart rakirin. Hêzên ewlehiyê gelek xwepêşander binçav kirin. Serokkomarê heştemîn ê welêt Gotabaya Rajapaksa piştî protestoyên dijî hikûmetê welat terikandibû û di çardê Tîrmehê de bi riya e-mailê îstîfa kiribû. Li ser vê yekê Serokwezîrê berê Wickremesinghe şazdeh Tîrmehê bû serokê demkî yê welat. Piştî hilbijartina dengdana veşartî ya li parlamentoyê ku bîstê Tîrmehê pêk hat jî weke serokê nehemîn yê welat hat hilbijartin. Li Brazîlyê hêzên ewlekariyê operasyonên li dijî komên çete yên li welat berfireh kiriye. Di operasyoneke li taxek ya Rio de Janeiro ya paytexta Brazîlyayê de 18 kes hatin kuştin. Polîsên Brezîlyayê li taxeke Brezîlyayê ji bo dawî anîna polîtîkaya belavkar ya çeteyên bi navê Complexo do Alimão operasyonek li dar xist. Di çend mehên dawî de cara duyemîn e ku operasyoneke wiha berfireh tê lidarxistin. Rayedar diyar dikin ku di operasyona mezin a ku duh pêk hat de herî kêm 18 kes hatine kuştin. Hat ragihandin ku di operasyonê de 16 endamên çeteyan, niştecihekî herêmê û polîsek hatiye kuştin. Li gorî AFP, Komîsyona Mafê Mirovan a Brezîlyayê û Saziya Parastina Mafan ragihandiye ku di encama operasyonê de polîs û jinek jî di nav de bi giştî 20 kes hatine kuştin. Melhores armados eles vão ficando e quando entram. Serokkomarê Brezîlyayê Jair Bolsonaro jî xemgîniya xwe ya di mirinê polîsê de diyar kir lê behsa mirinên din nekir. Nêzî 400 endamên ewlehiyê tevî wesayîtên zirhî û çar balafiran tevlî operasyonê bûn. Hate diyarkirin ku di operasyonê de çeteyekî pisporê dizîna wesayîtên ku mal û pereyan hildigire hatiye hedefgirtin. Şêniyên taxê jî di çapemeniyên herêmî de nerazîbûnên xwe li hember polîsan dan û diyar kirin ku di nava operasyonê de malên wan hatine dagirkirin. Li taxa Villa Croziro operasyonek hatibû lidarxistin û di encamê de tevî 23 kesên gumanbar 25 kes hatibûn kuştin. As police swooped in helicopters and armoured vehicles, suspects could. Li gorî saziya bi navê Monitor da Vîlonîsya di sala 2021 de li eyaleta Rio de Janeiro 1356 kes ji aliyê polîsan ve hatine kuştin. Belê bînerên hêja pişika cîhanê dişewite li Ewropa û Amerîka şewata li daristanan metirsiya herî mezin ya li pêşiya cîhanê radixe ber çavan. Tenê li Spanya, Îtalya, Fransa, Portugal û Îngilîstanê nêzî 500 hezar hektar daristan şewitiyaye. Di nava du hefteyên dawiyê de tenê li Spanya û Portugalê ji ber germahiyê bêtirî 1743 kes jî mirine. Ewropa bi germaya zêde re dişewite. Li Spanya ji ber şewatên daristanê yên di nava hefteya dawiyê de pêk hatî, heta niha nêzî 190,000 hektar erd şewitiye. Di 319 şewatên li cihên cuda pêk hatî de ziyaneke mezin li welat kiriye. Di nava 15 salên dawiyê de ji ber şewatê demsala havînê ya herî zehmet heye. Li Portugal ya dikeve rojavayê Spanyayê jî rewş heman e. Dûmanê asîmanên şîn yên welat pêçaye û germahiya zêde rewşê aloztir dike. Tîmên agirkujiyê ji bejahî û asîmanî de hewl didin agir vemrînin. Heta niha li welat ji ber 148 şewatên li deverên cuda yên welat pêk hatî 47,000 hektar erd şewitiye. Hîna jî metirsiya zêdebûna agir dewam dike. Di nava du hefteyên dawiyê de tenê li Spanya û Portugalê ji ber germahiya zêde 1743 kes mirine. Ev der jî Fransa ye. Germahiya li welat jimara şewatan jî zêde dike. Dûmana ji şewatê êdî digihêje paytext Parîsê. Li nava welat hewldaneke zêde ya bo kontrolkirina şewatê heye. Lê heta niha jî nekarîne bi giştî agirê heyî vemirînin. Ji ber 224 şewatên li herêmên cuda yên welat heta niha 40,000 hektar erd şewitiye. Îtalya jî dixwaze ji kabûsa şewatê xilas bibe. Bi hefteyan e şewatên li nava daristanê welat di nava dûmanê de hiştiye. Li 228 deverên cuda yên li welat şewat pêk hatiye. Her çiqasî beşek ji van hatiye kontrolkirin jî lê hîna şewat li hinek beşan dewam dike. Ev şewat bûne sedema 26,000 hektar erd bişewite. Îngilîstan jî berdêla guherîna rewşa avhewa dide. Li welat germa herî zêde tê tomarkirin û daristanên welat dişewitin. Li deh deverên cuda yên paytext Londonê hewldanên vemirandina şewatê didomin. Rewşa li Yewnanîstanê jî ne kêmî ya van welatan e. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanî û dibêjin heta roja duşemê careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.